Bismillahirrahmanirrahim. Temaşevanın hecad ve sohbet andajî inşallah emjwara mahsa desmêjê bikin. Desmêj çi ye? Ferzê wî çendin, sünnetî wî çendin. Çi tişt desmêjê betal dike, bê desmêj meriv nikare çi bike, dikare çi bike. Ferzê desmêjê bi gorî mezhebê Şafîî şeş hevin. Yek jî niyetin, du şuştina ser çav ku hajvira dest pê dike awa heta wê dira binê çenetê. Sisê şuştina her desta bi tevî her du êniş jî gere pêrewerin şuştinê. Çar serê qismekî serê xwe meriv mesih bike. Mezhebê Hanefî de gere çaryeka wî şert e ama mezhebê Şafîî de palî jî meriv mesih bike bêsin. Em masa ferza dikin. Pênc her du lingê xwe bi tevî guzek ava gerek meriv bişo eger dinigê meriva da mes tunebin. Şeş tertîp away ku me got. Niyet, serçav, şuştina desta, tevî enişkê ve mesha serî şuştina niga. Bi wî şeklî hani di Qur'anê de derbas dibe jêra tertîp tê gotin. Di mezhebê Şafîî de jî tertîp ferzekî ji ferzê destmêjê. Niyet me got Peygamber aleyhissalatu vesselam dibêjî innemel a'malu binniyat. Amelê insan bi gorî niyeta wî meqbûlin. Bi gorî niyeta meriv ancak dikarin bêjî vê amelê hanê çi çinine. Tarifa niyetê jî ew e meriv wextê avê davê ser çavê xwe wextê niyetê û meriv dêjî ez bi niyetim ser xwe helal dikim kirina nimê jê li basa xuslê de jî me gotibûm aynî bi vî şeklî hanê jî tiştê bê destmêj kirina wan heram be meriv bêje ez ser xwe helal dikim kirina filan tiştî niyeta meriva meqbûl e ama meriv bêje ez bi niyetim ser xwe hiltînim hukmê bêdestmêjiyê. Di cenabetî de me digot ez ser xwe hiltînim hukmê cenabetî li vir jî hukmê bêdestmêjiyê ser xwe hiltînim bêje ew niyeta meqbûl e. Me got şeş şertê yani ferzê destmêjiyê hene. Yek jî niyet e, niyet jî destpêka şuştina serçav da ye. Serçav xwe şuştin jî ew jî çawa me got ji bira orta her du gah hetanî çenê gere bê şuştinê her du dest bi tevî her du ênişkeva û qismekî jî serî neguerin şuştin. Vana ferzê destmêjê ne. Di mezhebê Hanefî de niyet û tertîp tune ye her çarê dinane ferzê destmêjê mezhebê Hanefî de çar hevin yani. Sünnetî destmêjê gelekin em dikarin wan sünnetî destmêjê bi 18 madda ji we re kirt pêş. Mawakî kurtî berê sünnetî destmêj yek jî ew meriv dest bi destmêjê dike bi Bismillahirrahmanirrahim bêje. Lewra Peygamber aleyhisselam gotiye kullu şeyin lem yebde bil besmeleti fehuve yaqta'u çi tiştê ku bê bismillahê meriv dest pê bike ew tişta bereketa wî xêra wî tune ye. Ev yek. Du gere meriv pêşî her du destê xwe hetanê vê dera bişo ji ber xatirê ku bi wî destê xwe tu avê davê serçavê xwe milê xwe dişo serê xwe mesa dikî pêş te gere destê te temîz be bi destê temîz tu destmêjê bigirîn. Sisê meriv miswek bikarbîne were yani miswek hûn dizanin darekî wezîfa firçe dibîne meriv diranê xwe firçe bike bişo ya jî bi tiştekî diranê xwe bişo devê xwe bişo ewa jî sünnet e. Peygamber aleyhisselam dibêjin eger me bizama zehmetî li ser wê meta min çê nabe minê di her destmêjê da yani di her destmêj girtinê da bikaranîna firçê a miswekê ferz bikira li ser ümmeta xwe lewra gelekî nexweşî însan ji diran çêdibin û paqîjiya diran jî gelekî muhîm e. Piştî demekî şûn da diranê meriva wextê derizin îja meriv perîşan be meriv nikare tiştekî bixwe diranê taxir maxir meriv çê dike ew jî tu tam û lezzetekî nadin meriva. Vê münasebetê meriv giringîkî mezin gere bide ser diranê xwe loma ji Peygamber gotiye çiqa destmêj digirin diranê xwe bişon çiqa heta meriv radin ser mêşê li mêş dikî ji diranê xwe bişon paşê rabin. Ew jî sünnetekî ye. Yê çara û ê pênca meriv avê devê xwe werde avê pozê xwe werdin. Evana jî sünnetê destmêjê ne. Ew kesên ê şeşa jî ew kesên rûyê wan
پر سخن ریوان پر گرن یعنی او انسان ها وقتی دسمیج دیگره او دست خاطی خنا و ری خواه به حجینه جمعنا آب راحت راحت در واسه بین ری ببن هفته مسح سری قسمه کی مگو فرزه لمر سری خواه تبی مسح بکن دستی خوشل که آوا تمام سری خواه مسح بکن آواجی سنته کی جی سنته دسمیجین سنت حشتاجی معرف پیچی دستاجی و ایلنگاجی تلیا خاطی خناو اواکی ناو پیچی خواهش بر خاطری وان آریهاناجی تمام ورن ششتنه سنت اینها مرو گوی خواه در وای هندروی تمیز مسابق هر دریوی بسا به پاخش کرنی پیران ایدها مرف چه تشتی که دسمیشی دا سیجار بکن مثلا سیجار مرو آوی دوی خواهرده سیجار آوی پوزی خواهرده سیجار سرچاوی خواه شو سیجار ملی خواه شو سیجار لنگی خواه شو یعنی سیجار آوی سر دا بکن سیجار گوی خواه محساکه اواناشی سنتن مگو سنتی دهایه سنت 11 جی پیشی مرو آلی راستی دور آلی چپه بشو سمر دستی خواهد شو پیشی آلی راستی بشو دورا چپه شو مرو لنگ خواهش بشو مرو پیشی آلی راستی بشو دورا نگه چپه شو سنت 12 جی مرو وقتی جانی خواهد شو مرو آوا مزده دستی خواهد تیده دستی خواهد ملی خواهد سرچاوی خواه آوا مرد دستی خوارن تی بده جبر خاطری جیکی به آف به شوشتن نمینن سنت 13 جی اوه مرد آره نخ نوبره شوشتن دو حف عزا مثلا مرد نیت خوابین سرچاوی خواه بشو ملی خواه بشو و جا مرد جوی مکان را به هر جیکی دنی نیف ساعتشون نپاش ایجا سری خواه محساکه لنگی خواه بشو وسا هوا آدابا دسمی جرا پر ترسه لسر هف یعنی لعرضه کی جاره کی دا مرد دسمی جخوا گشته لسر هف دو بگرم مرد وقتی ملی خواهد شو آنجی نگی خواهد شو مگو حتانی ورا دیرسگا مرد و فرزه حتانی گوزه کی فرزه مرد بشو اما مرد هنه که زیادتر حتی جوری ملی خواه نگی خواهش حتانی که برشور ببن بشو اوجی سنت جرا غرات تاجیل تی گوتنی چما لورا پیغمبر علیه السلام گرینگی که مزن داره سر تمیزی مر وقتی دستمیج گرد بشه ده همه چقا فرزه ازوی تنی بکم خوش ننه مادم دستمیج دگیری مادم دخوازی خودان خیر ببی هنه که زیده بشو مرا خیراتای زیده ورن ولی مگو سنتی ای 15 اوجی گره مرو دستمیجی دا آوه زیده اسراف نکه و پر هندک جی بکار نینه نورمال یعنی ام بیجیم به مسینه که پچوک مرو دستمیج بگیره بلکه tam azay canı meru ne şuştunun anji meru desmeç digiri ha bimsin de haji bimsluhi be meru hatta dawiye ave veke yani ave ki meru pe desmeç digiri bu ave de insan bu kan desmeç bugün evji israf Peygamber aleyhissalatu vesselam per lehember israf sekini لو رأيرو الدنيا دا أو إنسان دخون و دخون و تشتيش برواندمين درجين سرقوا yani israf dikın davajin eğer vi bidin insanın fakiri ruy dünya da insana ki fakir namına. İsraf işte ki xaşnına xadej devci kulu ve şebu la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin bakın israf nekin xadej masrufa haznaka Peygamber aleyhisselam jid bejin aynı mundu bahri da jid esmej digrin disa israf nekin. İsrafı geremer du bikevin ve münasebeti Ave ne per zede ne jî per hindik bikarbînin normal heqî wî çi be ew bin sünnetê 16 mere wextî destmêj digire mümkün be mere berê xebalî qiblî dakin li gelekî xaniyên modern dan ha lawba çew hatî danî mere wisa destmêj digire hema eger mere xaniyê xwe bi xwe çêke cê lawba destşûştinê jî mere bi xwe deyne mümkün de vakti merur ber lavabo sekini beri merva ale kibli da ve baştırdı hat bir amet işte gidin işi şu arabejim
tuvaleti xwe kevri meriv datî her çi xwast di cî girtî da pir girîng nebe jî ama ji bo hurmet û ihtirama Kabe meriv berê kevirê tuwaletê alî qîblê da neke ev jî gelekî girîng e û berê lawba jî alî qîblê da ke ji ber xatirî mer wextê destmêj dikir berê merva bikeve qîblê. Dema meriv destmêja xwe girt xelas kir merivê eşhedû en la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resûluhu ava jî ji sünnetê destmêjê yeke û meriv dua bike di pey nimêjê ra edî çi dua meriv bizan merivî dayet ki dayekî mexsûsê meriv mecbûr bû bike tuneye ferzekî jî ew e esnayê meriv destmêj digire yê hîjda esnayê meriv destmêj digire di wê esnayê da gerekî meriv qise neke sukût bike. Belê me got hewde wextê meriv destmêja xwe xedan dua bike û hîjde jî dema meriv destmêj kir demê da meriv sohbetê neke qise neke merivan hem destmêj digirin hem pêra kilama dibênin merivan hem destmêjin pêra dedixwedî dikin fesadî dikin xîbetê dikin eva ji adaba ew ê re pir ters mekruhatê destmêjê jî yek jî ew meriv avê zêde îsraf bike eva mekruh e yek jî avê meriv pir hindik bikar bînivere ew jî mekruh e di van warana da ayet hene hedîs hene ez naxwazim pir zêde dirêj bikim û meriv pêşî alî çepê bişo dûra alî rastê bişo ew jî mekruh e meriv hinek însan ji hene avê wextê dikirin ava dûn şîp nava çavê xwe dixin ava tu peşkeman derê dora ava jî mekruh e gere meriv gayet nêrm ava bavê ji ji gorî eniya xwe da pêda avê bînîwere ne avê bavê jêrî berşor bibe ew jî mekruh e sê car şûştin me got sünnet e meriv bêjî de ême sê car nezê pênc cara bişom ew jî mekruh e lewra îbadet standardin pêxember aleyhissalatu vesselam ji me gişta baştir zanibê xêra çi kêm zêde gotî sisê tu têxî çar jî mekruh e tu têxî du jî mekruh e ji sünetê derbas dibîn ji mekruhatê destmêjê şeşe ez bêjim yek jî ew e mazeretekî meriv tuneve meriv destmêja xwe bi yekê din bide girtin yani însan hene ji quretî avê tenê xulamiya hin însanên piçûk tînin avê destê wan dikin destmêja wan digirin yani ku ezrê meriv tuneve meriv nexweşxwana nebe an jî hinek hene nigê xwe dirêj dikin xulamê wan ya jî jin û zarê wan nigê wan dişon ava jî mekruh tiştekî xweş nine derexê destmêjê da belê însan wextê bi rojî bin bi taybetî jî piştî nimêjan nîv royê wextê avê devê xwe pozê xwe werdide gere pir zêde avê neke dev û pozê xwe ji ber xatirê ihtimal dixwaze av dervasyondarê meriva bi roşa meriva betal dibe ama di fitarî da meriv çixwe av devwerdana pozwerdana xwe zêde bike ji bo paqijiyê ew sünnet bû me got ama di rojî da mekruh e destmêj bi çi dişkên di mezhebê şafiî da îjî ez dixwazim wan ji we re bêjim yek çi tiştê ji pêşî paşiya meriva derdikeve ew destmêja meriva dişkîn ha meriv her destavê ha jî baber merivake destmêj dişkê du meriv razê bikeve xewê hema li ser heyeta mutmekkîne neviya nigê xwe di hev re derbas kir serxorkê xwarûnê jî mezhebê şafiî dibêje bi vî awê hanê destmêja meriva naşkê meriv wisa razê lewra baber meriva nake bi wî münasebetê û ji razanê ew jî tu bikevî yani tu ser xwe nikar bisekînî ser heyeta li ser heyeta mütemekkîn bi meriv û çaxê meriv nakeve dikare bisekine belê ama hedîsekî de ji pêxember aleyhisselam dêjî kî razê bira destmêja xwe teze bikin li ser vê hedîsê alima hinek tiştê ji ev cuda cuda gotine yani Arab tu dinyarê razên xwe radê dirêj dikin û radin cawdin nimêj dikin xenaata me da di warê de mezhebê şafiî zêdetir dîqat kiriye
مر وقتی دخورا چو رازاش خو گر آو دست میشه خواهد تزه بکن ایسسیا مرو سرخوش بود تشتکی وقت سرخوش بود آنجی مرو بخرقه به مناسبت نخوشی یا جی مرو دین ببین هشی مرو هر دست میشه مرو دشکی ده مذهب شافعی دای چاراجی انسان اکی مارا مرو لی ببین جنا مرو آنجی یکا بیانی yani insan ekin nikah havayış merva rabbe bedena merva çıplak behev keve desmica merva dışke desi mervle keve sureti mervle keve nigi mervle keve tazi ben tabi tevi potan ne ben tazi bedena merva behev keve desmica merva dışke mezhebe şaf'iden pencaji eve ku insan deste xabede hayaxa بده پیشیا خواه بده پاشیا خواه آلی کفا دسته خواه مذهب شافعی داده ویژن به پشتا دسته به دستمیش ناشکی اما دسته خواه مر وقت دحیا خواه دوی تشتکی بی ادبی دستمیش هم مرواشی پیدشکی لورا امام شافعی پر گرینگی داره سر ادب و حیا انسانه انسان اما چه به دوی قصه بکه دسته خواه بده ادری خواه پی بلیزه تشتکی لایق نباش نونه دسمیج به ilişki megu. İnsanın be desmic be çil ser haramı. Ev tişte megu cenabeti da ser haramın de be desmici da jil ser haramı. Le tene xandına Kur'an'ı halal. İnsan ki be desmic hatta bu xazı dikar Kur'an-ı Kerim buxunu problem ki doğru da tune. Bu kurti icaredin be juvara şartı desmic şeş havın niyet و ششتنا سر چاو هر دو دست توی ملاوا و مسح سریو و نگه مروایه مروانا گشتی که پیک بینی وره دستمیجه مروات تیزی لجبو دستمیجه که کامل به تمامی مرو سنیتی ویجی پیک بینی وره جی مکروهاتی وی دور بکوه تشتی دستمیجه مرو دشکینه مرو خشوانجی دور بخه خدای تعالی دستمیجه کی باش بخیر و برکت نسبی مگشتاب که بمين خير وخشيلة